Li 25 ê heyva heşt li sala 1988 ê rijêma Be'es dest bi talan û jinavbirina gelê Kurd kir bi navê Enfal ku ev Enfale di heşt qonaxan de derbas bû. Yek ji qurbanî û rizgarbûyên vê Enfalê ku Mam Selam e ew di temenê 12 saliyê de bû. Dema bi mal û kes û kar ve înayne vê qel'ê. Ev qel'e dibêjine Qel'a Nizarkê ku di roja Enfala de hemî ew kesên rizgarbûn ji vê Enfalê bîr hatin li vêrê hene. Û Mam Selam bo me behsa wê rojê diket. Ewî hin demên nexweş li vêre bûrandîne dema dîwarên vê qel'ê dibînît, neşê di xwe ra girît û digirîtin. Ev e cihê qutana bavê min e, cihê xatirxwastina bavê min e bi çavê digirî be ku ez û ew jîk va bûn. Heyva heşt dest pê diket. Heştê heşt, 25 enfal dest pê diket. 28 kesokarê me ver enfalê ketin. Û wî wextê qewatekê em girtîn gotê qewat Melko. Qewateka geleka tund bû ya xirab bû. Hemî ew mirov bûn ku ew bûn evê ji Xwedê natirsin. Wisa em girtîn û em înayn û ku ber qel'a Nizarkê ve sê qafîlêt eskerî dane li gel me. Êk berî, êk dîfra, êk dumayê hindek kes û karêt me. Erebî dizanî, gotiye dibêjin her kesekê xwe pa vejî jî sarê remyê lê ken ku bête kuştin. Û teyara li esmana û saroxê kêmyayî yê li metênê den û nenê roja herşê ye kes tênagihît ka mesîrê te çewka di çilêt. Û dinya xirabî ne yanî ne selam û ne xeyrî selamê kes neşê tu heqî bide te xwe ku derheqî enfalê bête derê. Enfal xaleka reş e ne yanî bi navçavê dijminê me be û azar û nexweşî jî yê miletê me ne. Yanî were tu bêjî ez Iraqî me û em tabiê dewletekê ne û tabiê hikûmetekê bûn wî wextî ku dewleta te ku serokê te kêmyayê li te bike. Behsa mala xwe dike ji ber ku di mala wî de heft kes ji bav, bira, mam û xala tanûke bêserûşîn in û ta rûfatê wan diyar nînin. Mam Selamî ji roja Enfalê û tanûke cilkên reş li bejna xwe nexistîne û biryar da ta bimrî ji êşana dilê xwe ev cilke li ber bin. Wextê em daxilî vê qel'ê kirîn û em tîne di vê qel'ê ve ew dîmenê li pêş çavê min, ew sarê di eskerî zivirin û wextê em daxilî vêrê kirîn û sara rastan bariya te ji Xwedê bêt, ewan xwe hela vête di wan sara de û bab û bira û kes û karê me ji sara de xişandin û li pêş çavê dayê. Yanî were yek pêş çavê te babê te bi qutî, yek pêş çavê te birayê te bi qutî, yek çav pêş çavê te pîremêrê emrê wî 100 sal xişînî. Pîremêrên me yekî gopal nehêla vê hemî jê standin û pan pîremêra pan cihêla veşkandin û bi gopalê heyzeranê û ser piştê xişandin. Navbera xedê du du yê pîremêrekî dixişînin epilinga ser piştê dixişînin binêrê ev hemî cihê zalama bûn yanî ew dîmen û cida kirin hemî em erz û eyal birîne silal û kes û karên me jî hemî di virê ve. Baweriya te ji Xwedê bêt em pirsê bi nêzîkî nîvro înoyne virê roja herşê bûn were qîjiyet zalama adivan diravê çina ber esmanê û deyk were heneya muqabile ageh ji dengê zalamê xwe ageh ji dengê cegera xwe heye ageh ji dengê birayê xwe heye ya ji binê xwe dikete hewar. Dîmenê Enfala 88ê rast e 38 sal çûn. Bes bawer ke li ber me heşt saetê çûn. Heşt saetin ber me çûn ku em neçin ji bîr kein. Hemî gava jî rehma dilovaniya di sîngê me de bes ew ê berê em berî me çi rehma dilovanî sîngî de nîne. Dengê zalama dihat, me nezanî kî ne. Gelek dayika xwe nêzîk dikir, dengê zalamê di ba dinya bûn. Piştî hinkî ew zalam birin nemane li wêrê. Ew bû diktatorî wî wextî Sedamê efwek da. Ew ê efwê li wêrê ji me girt. Heke ew ê tindî em birîne me eskerê Selamî û zîndana Selamiyê. Em birîne wêrê ku keş me nemînî. Me xiraka bi saxî biçîçî bigire ji pîre jinê bigire xiraka ku bi saxî bikine di bin axê ve. Selam hespinê dike 182 hezar keş mala Selamiyê çûn. Çiko ma çi ferqa yê Kelar û Germiyan e, ma çi ferqa yê Helebçe ye, ma çi ferqa yê Barzan e, ma çi ferqa yê devera Behdînan e. Hemî kes û karên me ne. Çiko qedera me yek e. Li vê qel'ê cihek taybet hatiye danan wek goristan ji ber ku ew kesên di wê rojê de bûyne qurbanî û giyanê xwe ji dest day. Her dîsa ji bilî hindê jî nûkedana niyasîna vê qel'ê wek muzexaneka neteweyî di qonaxa sêyê de ye û nêzîk dê ev qel'e bîte mezintirîn muzexana Enfalan li Behdînan. Rejîn Ehmed, Dengê Emrîka, Duhok.